Ahmedo Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di rojên dawî de konsert û şanoyên Kurdî bê ku sedemek bê nîşandan tên betalkirin. Piştî ku konserta hunermenda Kurd Aynur Doğan ya li Kocaeli ya bajarê Tirkiyê ji aliyê Şaredariya AK Partiyê ve hate betalkirin, li Mûşê konserta hunermendên Kurd Metîn û Kemal Kahraman ji aliyê parêzgerê Mûşê û dîsa li Kocaeliyê şanoya Kurdî ya ji aliyê Tîma Şanoya Bajarê Amedê ve tê lîstin, bi destê Şaredariya AK Partiyê ve hatin betalkirin. Ev bêrêziya li hemberî hunera Kurdî hatiye kirin, ji aliyê partiyên siyasî ve tê şermezarkirin. Serokê Partiya Doza Azad Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu da zanîn ku ger hikûmeta heyî perwerdehiya bi zimanê zikmakî çareser bikira, îro li Tirkiyê hunera Kurdî nedihate qedexekirin û bi astengkirinan zimanê ku bi milyonan kes diaxive, kes nikare ji holê rake. Devlet kurumlarında, okullarda ana dilde eğitimin önü açılmış olsaydı zamanında. Heger îro li saziyên dewletê û di dibistanan de astengiyên li pêşe perwerdehiya zimanê zikmakî bihata rakirin, îro konsert û şanoyên Kurdî nedihatin qedexekirin. Zimanê zikmakî wek şîrê dayîkê helal e û hewceye her kes bi zimanê xwe yê zikmakî biaxive û hunera xwe jî pêşkêş bike. Îro li Tirkiyê ji 20 milyonî zêdetir kes zimanê Kurdî diaxive an jî vî zimanî wek zimanê xwe yê zikmakî dibîne. Hûn nikarin bi qedexeyan zimanê ku ev qasî zêde kes diaxive ji holê rakin. Ev astengî li hemberî Kurdan bêrêziyek e. Serokê Partiya Jinû ve Refahê Fatîh Erbakan jî da zanîn ku mafê tu kesî nîne bi qedexe, tundî û bêedaletîyan zimanekî qedexe bikin û ev helwestên wiha jî qebûl nakin. Yasa uygun olmadığı görüşündeyiz. Qedexeyeke bi vî rengî li dijî Kurdî nayê qebûlkirin. Bi qedexeyên wiha tê xwestin ku welatiyên Kurd zêdetir ji dewletê dûr bikevin û aloziyên navbera Kurd û Tirkan de zêde bibin. Lazim e ku wek dewlet em ji rojhilat heta rojava mafê hemû gelê xwe biparêzin. Bi qedexe, tundî û bêedaletiyan astengkirina zimanê dayikê bi xwe re tu çareseriyan neaniye. Em helwesteke wiha li hemberî zimanê dayikê qebûl nakin. Her wiha Serokê Giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu, Hevseroka HDP Pervîn Buldan, Serokê Giştiyê Partiya Pêşerojê Ehmed Davutoğlu û Rayederên Partiya Dewayî ya Alî Babacan jî di Twittera xwe de qedexekirina hunera Kurdî şermezar kirin. Vural Erişmiş. Kurdistan 24, Enqere.